dest bi bernameya xwe bikîn. Em destpêkê de xêrhatina we tevayî mêvanên xwe dikîn. Em dibêjîn hemû bi xêr hatin ser seran û ser çavan. Beriya em dest pê bikîn em we hemûyan vedixwînin deqekê rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Mêvanên hêja hûn dizanin her sal li Wargeha Penaberan a Şehîd Rûstem Cûdî bi saya serê şehîdan em heştê Adarê bi pîrozbahî pîroz dikîn. Lê wek hûn jî dizanin îsal beriya mehekê erdheja ku li Bakur çêbûyî em gelek pê xemgîn bî û bi taybet weke gelê wargehê gelek bandorî li ser me kir. Ji ber wê mebestê me nexwest îsala em weke şahî vê çalakiyê vê roja xwe pîroz bikîn. Me got em ê bi şekleke pêşangeheke ku hem resmê windahiyên erdhejê hem resmên tekoşînvanên tekoşînvanên xeta azadiya Kurdistanê em ji bo wan bi bîr înî me pêşangeheke wisa amade kiriye. Em hêvîdar în hêvîdar în carekî dî erdhejên bi vî awayî em ji Xwedê daxwaz dikîn çi ca erdhej û karesateke wisa bi ser welatê me û ser kes û karê me de neêt û ev bang li dewletê dikin berpirsyartiya xwe ya li hemberî bînasazî û binesaziyên xwe pêk bîne ji ber ku erdhej nakuje dewlet dikuje em vê sloganê bi teqez piştgirî dikin ji ber ku eger dewlet ewlehiyên pêwîst bigirtiba wê ewqas windahiyên can çênebirban em dîsa dibêjîn em heştê Adarê li Mîmarê Azadiyê Rêber Apo li girtiyên hefs û zîndanan li kezîzerên tunelan li girtiyên hefs û zîndanan û çar parçeyên Kurdistanê û li we mêvanên hazirê û amade pîroz dikîn. Em dibêjin heştê Adarê em ne tenê weke roj tenê rojek ji bo me pîroz e lê kesên ku bûyîn sebebê ku rojekê wisa me ji xwe re diyar kirî û em wisa pîroz dikin em minnetdarê wan in. Her wiha rêzechalakiya ku li Wargeha Penaberan hatî destpêkirin ji bo greva birçîbûnê em wan silav dikîn, xêrhatina wan dikîn û piştgiriya çalakiya wan dikîn. Dubare dubare em dibêjîn hûn hemû bi xêr hatin, ser çavan hatin, heştê Adarê li we hemûyan pîroz dikin. Em dibêjîn jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Bêjî Serok Apo, bêjî Serok Apo, bêjî Serok Apo. Şer bikin wek şêran Öcalan Öcalan Bazê ser ciyan Lehengê qehreman Serokê Kurdistan Öcalan Öcalan Bazê ser ciyan Lehengê qehreman Serokê Kurdistan. Gada û biharê wera gul û giya. Ala nema renge Ela kevuk zeye mesere çiya Ala bilenge Ala garib Hala dayê weze gure ge bike me xerim bavî kuşka qey meqama mî lazima min seterêm. De dayê bije weze gure ge bike me xerim bavî kuşka qey meqama mî lazima min seterêm. Ailete hepsa jina qebîl bibe we sevdan bûyne heta mirine şûna serokê xwe rê. Ayla karê nemayê ki tu matê xezê ma wê li navê. Were kula wa dinya alemê zêr û zeynet û malê dinyayê. Yê min tenê evdalê Xwedê tenê bejn û bala. De bila geç bî, de bila geç bî.